Kampaniyek bi bexş dest pê dike ji bo paqijkirina kolanên bajar ji pal tevgera ciwanên Kurd di bin dirûşma Gelo tu dixwaze Qamişlo bajarekî paqij be em tev biran e. Bi vexwendin ji rêxistina Chemonics International di derbarê programa way herêmî de. Ev kampanya wê dest pê bike ji seranserî kolanê sereke li bajarê Qamişlo û ji bilî paqijkirina kolana, rexreyên kolana wê werin boyaxkirin tevlî belavkirina tûrikên qirêjê li ser her malbatekî. Rabûn vî karî wek tevgera ciwanên Kurd û me elan kir berî 10 roje enu her munezemê ji pîreka bin, çi munezemê medenî bin, çi munezemê ji xeyrî Kurda jî bin em dixwazin muşareke bin di bajarê Qamişlo de werê paqijkirin. Teban meşrû'ê me weke rabû me daniya yanî aliyê paqijkirina şer'a heye, em kevne nava hara de em kîseyê paqijkirinê bela kin, em hawiyata deynin nêviyê şer'ê em dehan bikin ji bo ku te dî ev sê sal piştî şoreşê rabûwa kesî ti kar li va bajarê Qamişlo nekiriye bi rastî gelek gemar û qirêj hatiye komkirin em dixwazin seranserê Qamişlo paqij kin ji destpêkê cim'ayê Qena Swês em herin Enteriyê em derbas bin Qidûrbek heta bigihê Hara Xerbî û Hilêliyê û Hilkowa jî. Kesên xwebexş kiribûn ji bo paqijkirina kolanê bajar nerînên xwe anîn ziman. Bi Xwedê em însanî tewî em hatin, em arîkariyê bi tevgera ciwanê Kurd re dikin, vî karî gelek baş e. Hemla Nedayfî ji bo miletê me û ji bo welatê me gelekî tişkî baş e û em hatine arîkarî dikin. Milet hemû jî dişeceyê ku were arîkariyê bike. Em ji xidmetekî ji vê vî bajarî dikin. Em hatine emelekî tewî ye, ne ji bo pere ye, ji bo şekî, ji bo nezafeta vî bajarî, mentiqa me û em giş birayê hev in, em hemû musaede hev dikin. Her wiha welatiyên Qamişlo bi cewş pêşwaziya vî karî kirin û dibînin karekî şaristanî ye û hestên xwe bi kêfxweşî dan xuyakirin. Bi xwedê tiştekî yanî paqijkirin tiştekî hedarê qence paqij e. Paqijkirin yanî ji gelkî baş e û ev nakê saeta we xweş xêw û ev tiştek karekî gelkî baş e. Ev karekî gelkî baş e ji ber welatê me bi rastî gelkî şerê me lewitîne bi axê û bi gemarê û ev tiştê henakê gelkî yanî tiştekî baş e ku ev xortê me rabûn karekî tewî ji ba xwe Ev alîkariya hev vî miletê here kirin gelkî saeta we xweş. Yanî em gelkî kêfxweş in. Em çav xasatan çav vî miletê xwe dikin wexta ku bi alîkariya paqijkirina Qamişlo dibê em gelkî kêfxweş dibin û em tefael dibin. Em bêhtir bi cihê xwe ve mutemesik dibin. Ev ev ekîd e û em hêvî ne ku ku bêhtir ji vî tiştê henakê jî werê kirin. Û em bi vî karî jî em xwe bi serbilindayî dibînin. Qamişlo yek ji wan bajarê pêşketî ye û wek ku tê zanîn bingeha wê hatiye avakirin li ser nexşê Ferensî û tevlî vê yekê her tim bêpar bû ji xizmet û alîkariyên giştî û ji ber vê xemsariya li ser bajar tevgera ciwanên Kurd dixwaze dest bi dest hemî rêxistin alîkar bin ji bo Qamişlo bajarekî paqij be. Canda Şernexî Bernama Ark, Qamişlo.